Xilas çêkirina pêşangehekê yan ku gelek tabloa pêk bêtin ya pisanehî ne. Tu çend vê pêşangehê ve wastê û çend maye pê ve? Xwedê rojane dîtina hindek babeta bo min ku peyda bin bo hindê ku ez şêm hindek kevala diriskim berî her tiştekê şêm bijme te maweyekê yê kurt nebû û çêkirina hindek tabloa jî wekî te gotî şêm bijme te ya belke ya sanahî nebit bes teqrîben mawê ku ez pê ve mijîl bûyim dê bine belku sê heyv jî heta min ev tabloya çêkirin. Ev şêwazê te dê da kar kirî çi şêwaz e? Pitir babetê min yê vê carê min şûl kirî endek babetê deronî bûn şên bijme te gelek cara ev pisyaret naxwe me da hemiya da tê te kirin ka her kesek pêdivî çi ye mesela heta babet navê ku şên bijme te pêşangeha pêşangeha min jî baranekî li biyabanê gelek cara şên bijme te biyaban naxê me gelek kesa da tê te tê te rîdan. Gelek caran em dibine biyaban û em miştaqêt baranekê ne wek û şên bijme te kesekê pekevtiye pêdivî çavdêriye kesekê kesekê hejare pêdivî harîkariye û heta dimahêkê ji va pisyaran têne rîdan şê bijme gelek caran em hemî dê tûş binê şime ve nisbet jiyanê de em hemî tûşî va serhatiya xwe. Ev pêşangeha çend ye tu vedikê? Wekû pêşangehê taybet ev pêşangeha neheye ev rûke hatiye vekirin û pişikdarî jî şêm bijme te gelek pişikdarî ji me hebûn Duhokê û şêm Erbîlê û Silêmaniyê jî û Sêmêlê jî me hebûn. Karên dahatî? İnşallah eger palder hebin melbere em pêngavê baştir pavêjin belkû şêm bijme te bû ji dervey Kurdistanê jî eger palder hebin. بۆچی ئیخلاص ev şêwaza hilbijartî؟ طبعا وقتی مثلا کسێک ژیانێ دا بڕێکی بە بچێت gelek tişta rêk dabînet me jî pêşangehê borî da gelek şêwaz bikarînan bila ev şêwazê vê pêşangehê jî me viya wê guhorin şiyetî. Zor spas. Serçavê min zor spas. Piştî me nûçeyên huneriyên vê hefteyê ji bo hev pêşkêş kirîn, ji bîr nekin stafê programê Vox dê li hefteya bihêtin xwe berhev ketin da ku nîtirîn nûçeyên hunerî ji bo hezjikerên hunerî amade biketin. Heta wî demê bimînin xêr û xweşiya da û bi xatirê hev.